Deng baş min negirte bi rastî hûn karibin pirsa xwe dubare bikin. Kak Mihemed Selahedîn Demirtaş û parlamenterên din yên HDP li gorî çi yasayeke Tirkiye hatine girtin? Li gor yasaya cezayê bi xala ewkê bi kîja xalê hatine girtin dibên kî wan bi ewkê nûnertiya Rêxistinekî çekdar yanî wek ewkê bi nûnertiya rêxistina pkk bî tên sûcdarkirin. Belê Kak Mihemed Aye Demîrtaş yasayên Tirkiye binpê kirîne yan jî li gorî yasayên Tirkiye kar kirîne? Demîrtaş siyasetmedarkî ye, serokê partiyekî ye. Tenê ne li Tirkiye ya li Kurdistanê, bawerim li dinyayê de jî Siyasetmedarkî navdar e, bi rûmet e, tê naskirî. Bi ya wê jî Demirtaş kesek ku siyasetmedar be gava siyasetê bike, pirayî ew ê propaganda xwe bike. Ew ê axaftina xwe li ser her tiştî, ser kîjan mijarê bike, kîjan problemê, problemê ku were çareserkirin dabe ber xwe, ew ê ser wan van probleman. Bi pirayî jî HDP Ji Kurdan deng digire. Ji ber wê yekê jî li ser pirsa pirsgirêka Kurd û Kurdistanê li ser wê bi pirayî siyaseta xwe dimeşîne. Ji ber wê yekê jî bi temayî faliyetê wî yasayî ne, ne li dijî yasayî ne. Lê belê dewlet îro pêvajokî nû dikiriye rojeva xwe. Ji ber wê yekê jî bi zulm û zordarî tê. Bi ewkekî nijadperestî tê ser Kurda. Vêya li hember ewkê ku siyaseta Kurda legalî, yasayî ku li vê derê binpê bike, tenê ji dinyayê re bêje Kurd hêzên çekdar in li hember min wek terorîstan e, bûya wî were nas wan bide nasîn. Armanca dewletê ev e. Ji ber wê yekê jî ev operasyon jî yanî bi serî de Birêz Demîrtaş û parlamenterê din ê ku HDP li hember wan di Di rojekî de bi hev re ku vê operasyonê li dar xistine, armanca vê operasyonê armancekî ewkeka siyasî ye ku bigihîjin encamekî siyasî. Lê belê daraz û hiqûq ji vê re kirine wek qilifekî, ji wê wek ewkî wê bi wê ewkê diniximînin. Rastî jî ew e kî ev ya karê darazê nîne. Ji xwe li dozgerî jî li ba dadger jî Birêz Demîrtaş çi parastinkî nekire, ji wan jî got kî got hûn bi talîmatê hûn wezîfa xwe bikevtînin. Ji ber wê yekê jî ev ya operasyon kê wê ew ez li hember wê jî hûn bêteref jî nînin. Hûn erkekî serbixwe jî nînin. Ji ber wê yekê jî çi parastinê nadim we. Tiştê ku pê dihat sûcdarkirin jî axaftinê Girtina Demîrtaş yasayî ye yan jî li gorî yan jî siyasî ye yan jî takekesî ye? Siyasî ye tabî ki siyasî ye. Ez ber bêm çi yani tiştê ku pê dihat sûcdarkirin cihê ku çend ciha axaftin kiribû. Yani salekî dawî de ji meha Îlona 2015 û heya Serê 2016, sala 2016 li çend ciya, li çend kongre, li çapemeniyê, li hember çapemeniyê axaftinê xwe kiriye. Di ser wan axaftina de dihat sûcdarkirin. Dibên kî got tiştê te gotiye kî fikrê û fikr û ramanê te dibêjin, fikr û ramanê te û berdevkê pkk ya jî KCK kesê ku ew dibêjin wek hev in. Hûn wek hev difikirin ji ber wê jî em te vî sûcdar dikin. Yani tenê ev. Belê Kak Mihemed, niha rewşa Demîrtaş di girtîgehê de bi çi awa ye? Ev ya vê vêya tiştekî balkeş e. Ew ro piştî ku girtin biryara girtinê dan pey wî re wî birin balafirgehê. Ev dawî dawî me wî dîte. Ji kesî nêzî wî nedikirin. Zêdî parêzerê wî pir kes nêzî wî nebûn li wê dirê. Got ê me bin okê balafirgehê wê ji me bin ku dirê em ê nizanin. Me jî nizanibû. Wê birine girtîgeha Edirnê. Li girtîgeha Edirnê li tenê yanî çend roj berê me tiştê got pê em pê Hesîn Asayî girtiye Stenbolê hevalê me yên parêzer çûn ziyareta wî. Ji ber wê tiştê ku me agahiyê ji wan girtiyê kî li odekî bi tenê wî digirin li wê dirê wek tecrîtêkî di tecrîtê de. Ez bawer im çend roj şûnde wê ji wê tecrîtê rabe bi kesê din de jî wê bigihine bikê. Lê verê tiştekî vêya balkêş e li vir jî girtîgehê ye. Demîrtaş li vê dirê digirin heta Edîrneyê dibin. Ji ber wî çi dibin? Gava ku li Edirnê be parêzerê wî gava hebirin li hember wî dibe kê hinkî kesê neka, hinkî nijadperest ya jî malbata wî kesê din gava rin ziyareta wan, li hember wan wek reaksiyonkî li dar bixînin li wê dirê ku kes zêde nikaribe rin ziyareta wî jî bikin. Wî ji civakê jî, ji parêzerê wî jî û ji kesê din jî, ji hevalê wî yê siyasetmedar ku pê siyasetê dimeşîn, ji wan jî dûr dixwe, dixwazin têkilatiya wî civakê ji hev biqete, qut bife. Armanc ev e. Ez vêya jî xuya dike kê armanca dewletê ne ku bi sûcekî lêpirsîna wê bike û Demirtaş bi sûcekî sûcdar bike bike darizîne. Mesele darizandina wî nîne, mesele ew ke kî ku bi vî hawî, bi vê vasitayê wî ji civakê û siyasetê dûr bixîne. Belê Kak Mihemed, li gorî zanyarên te dê kengî dadgehîkirina Demirtaş dest pê bike? Ev ê ne zelal e bi rastî tiştekî neka jî heye. Dibe kî ev kesê neh kesê ku bi hev hatin girtinê îro ji ez bawer im parlamenterek Colemêrgê hatiye binçavkirin. Ew jî ez nizanim çi bû rewşa wî çi ye, di heqê wî de çi biryar hat girtin. Sê kes jî hatin berdanê. Dibe kî derheqê wan de dozê derheqê wan de wan teva bigihînin hevdû li vê derê li Amedê dozekî bi tenê were vekirin. Ev ya jî demekî dirêj wê çaxê bigire. Ev ya tiştekî nêkat bêjim. Yanî armanc wextê ku siyasî be, rêçê hiqûqî tên ewk dibin, teng dibin li me, li me, li ber me. Ji ber vê yekê ji alî warê hiqûqî ve, ji alî darazê ve bahara pêşiya me, berî bahara pêşiya me ez bawer im ewk nake. Yanî destpêkirina da dozayî xuya nake. Belê heya niha çi jivanek bo wî nehatiye danan heya ku parêzerê wî tu wekû parêzerê Demîrtaş. Heya niha jivanek Bo te nehatiye danan tu çî hevdîtinê li gel da bikey, li gel gotûbêja bikey? Min fehm nekir, karin dubare bikin dengê we baş nehat min. Belê, mebesta me ew bû heya niha çi jivanek, çi mewidek nehatiye danan heya ku tu wekû parêzerê wî biçî li gel Demîrtaş hevdîtinê bikey. Çûye, te ev çûne. Parêzerê wî çûn hevdîtinê kirin pê re, li Edirneyê kirin. Îro jî ez bawer im çend hevalê me dîsa çûn, sibê jî werin. Sibê ji vê derê hevalê ku me bi hev re parastina wî girtiye, parêzeriyê wî girtiye ser xwe, hevalkê ji me wê sibê were Edirneyê wî ziyaret bike. Ew jî xwişka Demîrtaş jî parêzer e, ew bi hev re sibê werin Edirneyê wî ziyaret bikin. Belê, exîr hevdîtinin, dawî ev hevdîtin. Rewşa wî bi çi awa bû, peyama wî çi bû bo gelê Kurd? Peyama wî ew bû, divê moralê xwe xera nekin, bi moral bin û tenduristiya min jî bi cî ye, ez jî moralê xwe xera nekim. Bi rastî jî divê ev kê de jî, yanî rojekê em seranser em bi hev re bûn. Ez birêz Demîrtaş, ez bawer im nêzî 20 sal em hevdu nas dikin. Ji dema ku hate girtin, binçavkirin ji mala wî hat girtinê, Ez bawer im saetkî şûnda min xwe gendê li Muduriyeta Ewlekariyê bû, me li wê dirê hevdû dît. Pey wê re ji serê sibê zû xwe derxistin dadgehê. Ji wê dirê heta piştî ku verê kî dem bi hev re bûn. Demîrtaş moral da me. Bi rastî jî moral da me. Heya henek dikir, digot ew ê biçin Tekîrdağê ya Qandirê ya kî ji hepisxanê. Wê bî henekê me hevdû dikir. Henek mer dikire ew bû jî. Sekana wî jî hem ber dozgerî jî hem ber dadwer jî li wê dirê sekan ka wek serokekî bû bi rastî ji me re wisa bêje. Heya îro jî ez nêzî 30 salî parêzerî dikim. Ez bawer im çim wekîlkî min wek Demîrtaş li hember dadwer û li ber dozger vî hawî wê sekanê nîşan nedaye heta îro. Demîrtaş wek serokekî Kurd wek ewkekî terê siyasetmedarkî na ama wek serokekî Moral da me teva sekanka bûya wî nîşan da. Li girtîgehê jî parêzerê ku pêr hevdîtin dîtine kirine ew jî bûya wî rewşa wî dibêjin. Li wê derê jî bê moralê wî bi cî bûye, gotiye moralê xwe xera nekin, moralê min jî tenduristiya min jî li cî ye. Ev ê demê em ê derbas bikin, em ê tev bi hev rast em ê serkeftin serkeftina me ye. Bûya wî peyama wî ye ku ji gel re gotiye ev bî şekl. Belê kak Mihemed derbareyî rewşa Gultan Kişanak tu wekû parêzera wê jî niha rewşa Gultan Kişanak bi çi awa ye, morala wê bi çi awa ye, rewşa wê ya derûnî bi çi awa ye? Gultan Kişanak jî bi rastiyê vê re ev bû bê jî bi ya wê nêrîna wê ew bû kî xwe ya dikir ku şaredariyê re qayûm tayîn bikin. Ji ber wê yekê jî vê ji kirin vasîtekî Gultan Kişanak girtina wê. Gulten Kişanak ew jî wîşan niqandirayê yanî vî girtîgehekî dûr e li wê dirê nêzî Stenbolê ye li wê dirê. Ji ber wê yekê ji her gav em naçin lê belê gelek parêzer çûn ziyaretiya wê. Gulten Kişanak ana tenê problema mezin di girtîgehê de bi tena xwe li cîkî de dimîne, di odekê de dimîne. Ev ya problemekî ye. Piştî ku ev problem an qeder keve girtîgeh weke bi şertê girtîgehê bi rastî jî şertê girtîgehê ew kin zor in. Şertê girtîgehê bi zehmet in biyabî. Kesek ve azadiya meriv yanî ji destê meriv digirin. Meriv ne azad be, cîkê ku meriv ne azad be şertê girtîgehê ne. Lê belê siyasetmedarê Kurd yanî şaredar û wekî siyasetmedarê nêka ew jî zanin kî di vê têkoşînê de girtîgeh jî qonaxek e. Ji bo her kesî qonaxek e. Demekî jiyana me di girtîgeha derbas bibe. Bi nêrîna wê jî bi vî şeklî ye. Gulten Kişanak jî bi ya wî dibîne. Firat Damli jî bi ya wî dibîne. Bo Mihemed Emîn Ak.